Zehre Birkil keçeke 38 salî ye û nabîna ye. Ayla giriya cotkaro, çima te keda xwe nixaro. Li gundê Şêranê yê Kobanê ew xwişka xwe Fatîma ku ew jî nabîna ye dijîn. Ji bo pariyek wê nanê. Em du kes in astengdar, ez jî xakeke min jî heye. Her du jî di çavê xwe de em nabînin. Em ew ya bi xwe yanî di muzîkê û steranan ew xeber nade. Xeberdana min gelkî tê de heye. Û kesê di malê de jî em heft keçik bûn. Law jî di du bûn. Ewna her dî zewicîn. Yek derket çû Ewropa û yek jî cîranê min e yanî li mala xwe ye. Keçik jî gî zewiciyan her kesek. Em jî na her dî di malê de ne û Yanî em îşata xwe dikin û şukir ji Xwedê re. Yanî min jî rabû ew stranê Şivan Perwer girtin û ez li ser min xwe fêr kir û yanî bîhtir ez tevî ê jinê ez hobûm jî. Deng û awazên wê sînorê malê derbas dikin. Weşte bistîne lê wexlê gulê lê lê. Ji stranên netewî hez dike, bi riya muzîkê re dixwaze astengdariya xwe pûç bike. Dixwazim yanî hîn bêhtir stranan pir bikim, mesela li cem xwe, cem xwe rabim kasêta çêkim, li cem xwe muzîkê hîn bêhtir niha xweştir lê bidim, kom li dora min çêbibin ez koma çêkim. Îşte yanî min ji berê de jî mereqa min ji çûkiya min da ku min gava stranê Şivan Perwer guhdarî kir. Yanî hîviya min ku ez rojekê xwe bi Şivan Perwer gînim. Xewna Zehra ew e ku kes lê xwedî derkeve û di warê hunerê de pêş bikeve. Di dawî de li gor daxwaza Fatîma, Sînano jî got. Wela min got çi koka binê wê re dişewite.